Filmê me mijara wî li ser hindek zarok e di nava gundekî de, li gundekî ji gundê Kurdistanê ku heza berê xwe dana filma we heyt, rêka mamostayê xwe de ku dataşûyek heye pê berê xwe dane filma. Wesa çêr bîtin ew ê dataşûyê di filmî de ji dest den. Zarok jî neçar bin biryareka komî didin ku hev re kar bikin ku bişên careka dî wê dataşûyê bi xwe çêkene ve û derencam de dihene wê. Wekû hest û xweşî rastî tu di fîstavaleke wekî Berlînalê de yanî xewne hemî sînemakar e bişên pişikdar bibin û xelatî biben. Bêguman hestekê gelekî xweş bû ku em şiyan evî xelatî bibên û pîrozbihê li xwe û stafê filmî û hemî heval û biradera kem û ez ezê li zirê destkefteka baş hebû bû sînema kurdî. Ez weko art designer beşdarî vî filmê bûm. Rastî filmekî gelekî keyfan pê hat. Yanî filmek bû gundekî kurdî abû çêkirin tamê kurdî û me jî tameka kurdî dayê. Rastî dîzaynê de daymen em ka çi Çi tiştê kurdewarî heye em hî daxilî dîzayn dikin û zor keyfxweş im jî ku ev xelata birî bi rastî cihê şanazî ye bo hemû kurdekî ku ev xelata li Berlînan hatiye dest bi. Ekîd e eger ev cûre xelata hebin yanî gencê me pitir dişte di va buwara de û ev buwara dê pitir yanî pêş kevin bo sînema nî ya cîlê nî.